Nêzîkî 100 çekdarên DAIŞ li beramber sengerên pêşmergeyî li gundê Karêzê ser bi nahiya Zumar ve bi mawê du rojan bî hewla hêrişkirinê dan. Ji berî hêrişê bikin, pêşmergeyî û firokên hevpeymanan 50 ji wan çekdaran kuştin. Yani heta ku gehiştîn mesafa 570 metre di navbera me wan de. Piştî gehiştîn mesafa 570 metre çalek bî ketine di çalê de. Ewana dêrbîneka şevê gel hebî rasadê wana me dît wextê rat bî û tirînişt. Tîmê irtîbatê me tehdîd wekî dibêjin ew ew ehdasiye me da xurfet emeliyat û me jî hemî wekî dibêjin sîlehê xwe yê vê ew dî me li ser wana rekiz kir. Doşkê dixwe bî keysiyê dixwe arbîcê dixwe me ser wana rekiz kirin. Her dîsan piraniya wan çekdaran xwe kuşbîn. Piştêneyên bomprêjkirî li xwe girê dabîn. Demjimêr 5:30 spêdê ew bombe bo wan xwe ve peqiyan. Xwedê ekseriya wan xelkê Til Eferê ne û xelkê ecnebî ne û pam çûnê li ser bî nêzîkî 40 heta 50 kelexê wan tê hebîn mane li wêrê 50 bizabit tê hebîn. Gel bê serober kirbîn gel yanî qed û pirtê wan û hemî me leydan. Ji bilî zerar û ziyanên giyanî zêdetirî 60 parçeyên çekî yên wan çekdaran keftine destên pêşmergeyî da. Em bizanin me dêbînê tene wextê em zanin çekdarê DAIŞ hêrişkin ser sengerê pêşmergeyî em radibin sengerê xwe digirin qaym dikin wextê hat em zarabekî wisa lê didin her ji xwe dê wanê te teyî zarabê te. Demjimêr 2:30 şev wan çekdaran li serbazgeha Keskê xwe nêzîkî sengerên pêşmergeyê kir. Heta ku demjimêr 5:30 spêdê kop niyaz bon xwe vekêşin bi vê doşkeyê pêşmerge li wan hate der. Di pişt re firokên hevpeymanan karê pêşmergeyî temam kir. Li gorî gotinên pêşmergeyî kontrolkirina Şingalê birîneka kî li DAIŞ vekir. Ji bo derkirina wê birînê berdewam hewl didin ku sengerên pêşiyên pêşmergeyî lawaz bikin. Lê wekû pêşmerge dibêjit ji bo her cimûcolekê em amade ne. Xerîb Mecîd, Rûdaw, gundê Kehrêzê.